Li mazûvanxaneya xwe li Swêdayê, Şêxê Eqlê Durziyên Sûriyê Hikmet El Hecerî di civînekê de li gel Rûsipî, Maqûl, fermandarên Rical El Kerame ragihand, Dem hatiye bo ragihandina herêmeke serbixwe ji Durziyên Sûriyê re. Hecerî hewara xwe gihand cîhana azad û aliyên peywendîdar piştîvaniya Durziyan bikin da ku neyên cînosaydkirin. نحن اسا مثل ما عم نقول بشكل دائم مشوارنا بدا بعنوان جديد وبالاخص. Weke ez berdewam dibêjim, em niha derbasî qonaxeke nû bûne, piştî êrîşa hovane li ser hebûna me. Armanc jê qirkirina me bû, qirkirina tayfeya Durzî bû. Hemû cîhanê dît, tiştekî veşartî nebû. Hemû bûyerên li Swêdayê bo cîhanê hatin veguhastin. Lewra em daxwazê ji hemû şerefmendên cîhanê û dewlet û gelên azad dikin, piştevaniya tayfeya Durzî li başûrê Sûriyê bikin da ku herêma xwe ya serbixwe ku heta hetayî ragihînin. Komîteya Yasayî ku di Temûza borî de li Swêdayê hatibû sazkirin, di heftê Tebaxê de ofîseke cîbicîkar wek hikûmeteke xwecihî bo birêvebirina karûbarên Durziyan ragihand. Her wiha di 23 vê mehê de jî 30 grûpên çekdar ên Durziyan di bin navê Pasevanên Niştimanî de ji aliyê Hecerî ve bo parastina Swêdayê wek hêzeke rêkxistî bûne yek. كما ونبارك ونبارك ونشد على ايدي الشيخ ابو سلمان. Em pîrozbahiyê li bavê Selman dikin derbarê sazkirina komîteya yasayî de, lewra em sozê didin wî ku yasayê li meydanê cîbicî bikin. Her wiha pîrozbahiyê lê dikin derbarê sazkirina pasevanên niştimanî da ku berevaniyê di ber çiyayê me, kerameta me, şerefa me û malê me de bikin. Em sozê didin ku bibin artêşeka niştimanî bo parastina xelkê xwe û çiyayê xwe. Roja 16 Tebaxa îsal li bajarê Swêdayê li meydana Kerame xwepêşandan hatin lidarxistin. Tê de Durziyan daxwaza mafê çarenivîsê kirin. Çavdêrên peywendîdar dibêjin desthilata yek alî û tundraw li Şamê wiha kiriye. Kemîneyên Sûriyê, Kurd, Durzî û Elewî berê xwe bidin nenavendîbûnê da ku xwe ji komkujiyan biparêzin. Lolo Xan, Rûdaw.